Li gor saziyên mafên mirovan li Îranê hejmara kesên ku tên sêdarkirin zêde dibin. Me ev mijare li gel akademîsyenê hiqûqê Sabir Abdulhizad axivîn ku ew li Îranê ji kar hatiye derxistin û nihe li Wanê dijî. Ew dibêje ku beriya şoreşa Jîna Emînî pêvajoya darizandinê li Komara Îslama Îranê ne dadmend bû, bi taybet bo girtiyên siyasî. Lê piştî ku şoreş dest pê kir, ew dibînin ku ew mafên berê jî îro bi temamî ji holê rabûye. Yanî kesek ne bi tenê nikare bi xwe xwe parastinê bike, nikare bi xwe xwe biparêze di pêvajoya darizandinê de, êdî nikare mifayê ji em bibêjin şêwira parêzereke di warê bi taybet warê sizayê wergire û wekî wekî hîmeke darizandina dadmend xwe ji ew sizayên heyî biparêze. Bi pêşengiya Baroa Wanê hejmarek saziyên sivîl li hember sêdarkirin û darizandina xwepêşandarên li Îranê li bajarokê Saraya Wanê li ber deriyê sînorê Îranê xwepêşandanek li dar xistin. Wan li ber deriyê sînor bi daxuyaniyekê ji desthilata Îranê daxwaz kirin ku sêdarkirina xwepêşandaran bide sekinandin. Em îro hatin li vê derê ber tixûbê Îran û Tirkiyê. Daxwaza me ev bû ku bila hemî cîhan jî bang li Îranê bike, van biryarê darvekirinê bi dawî bikin, kes neyên darvekirin, bê parêzer kes neyê damezrandin. Bara Wanê di daxuyaniya hevbeş de bal kişand ser endamtiya Îranê ya li Neteweyên Yekbûyî û diyar kir ku heya niha li hember binpêkirinên mafên mirovan Neteweyên Yekbûyî bêdeng e. Hiqûqzan Ebdulhîzad jî got ku hin jî Neteweyên Yekbûyî ji bo sekinandina Komara Îslama Îranê pêngaveke xurt neavêtiye. Dema ku em bi berçavka Neteweyên Yekbûyî li bûyerên ku li Îranê diqewimin dinêrîn, dibînîn ku ne tenê Neteweyên Yekbûyî lê belê ew rêxsazî û rêxistinên ku di bin seywana Neteweyên Yekbûyî de dixebitin, zêde pêngavên xurt ji bo sekinandina Komara Îslamî neavêtine. Ji ber ku Her wekî me amaje pê kiri, ji xwe armanca vê pergalê parastina dewletê ye û parastina aştî û ewlehiya navneteweyî ye. Dema ku Neteweyên Yekbûyî li Komara Îslamî ya Îranê li ew bûyeran dinêre, ya girîng ji bo Neteweyên Yekbûyî parastina seqamgiriya Îranê ye. Hêja bê birxistinê ye ku piştî kuştina jina Emînî heya nihe çar parêzvanên mafên mirovan ji aliyê dadgehên Îranê ve hatine sêdarkirin. Baroa Wanê dibêje ku dadgehên Îranê heya nihe 11 kes bi cezayê sêdarkirinê ceza kirine û 26 kes jî bi heman cezayê tên darizandin. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.